Tevî dorpêça berdewam ku hikûmeta veguhêz li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ferz kiriye, Komîteya Perwerdeyê û Civaka Demokratîk a taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yê Helebê doh dest bi ezmûnên dawiya werza yekem a sala xwendinê ya 2025 û 2026 an kir. Di van ezmûnan de bi sedan xwendekarên dibistanên navîn û amadeyî yên dibistanên rêveberiya xweser cih digirin. Ezmûn di nava şert û mercên dijwar yên jiyanê de bi taybet nebûna mazotê, mazota germkirinê de bi rê ve diçe. Li gor Komîteya Perwerdeya Civaka Demokratîk ezmûn di pêncê çileya 2026 an de dest pê kirine û dê di 15 çileyê de biqedin.